Çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketin li nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Kevir di cihê xwe de bi rûmet e. Niha jî em ê nêrînên gelê xwe, welatiyên xwe bigirin ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ehla ser çavê min. Çawa yê çi halê te yê? Wela baş e sax Rebî hûn çawan çi halê? Sax bê em karin te nas bikin. Merwanê Heşalo ji bajarê Dibêsiyê te. Oy ser çava birayê Merwan tu çawa yî rewşa te çilo yî tu baş înşala? Wela baş e sax be rehmetî bavê. Înşala daymen baş be. Sax be rehmdil. Birayê oy sax be. Birayê Merwan gotinek me pêşiya heye. Dibê kevir di cihê xwe de bi rûmet e. Ev çi mana vê gotinê ye? Ev ya wata wê yanî tu welatê xwe bê qîmetê te heye û tu nav dostê xwe yî û tu nav muhibê xwe yî tu nav merivê xwe yî û tu tu derê ji dervê welatê xwe di cîkî tu xurbetê yî kesekî te tune yî tu kesî nas nakî û tu wê de tu wê de bêqîmet î bes wê de qîmetê te heyî nav ahlê te yî bes wê de bêqîmet e ebeden. Yanî ew kevir şebihandin bi wilo. Ki teqrîbe a werê ye. Gelekî spas, saeta te xweş, mala te ava be. Sax be rehmetê bavê we be spasiya te jî. Merheba. Serçava, ahlen we sehlen. Çawa yî, çi halê te yî? Sax be, spasiya we dikim, çavê we maç dikim. Sax be. Berî her berî destpêkê em te nas bikin em û guhdar. Ez Ebûd ji Edamiya me tê naskirin Şemdîn li ser TikTokê û Fîsbokê û Instagramê. Rast e wala bi rastî xelk giş te nas dikin. Gelek em spasiya karê te jî dikin bi rastî. Spasiya we dikim, çavê we maç dikim. Oy ser çava. Birayê delal ji xwe gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me dibêje kevir li cihê xwe bi rûmet e. Ev gotinekî kevnarê bav û kala ye. Ev çi mana vê gotinê, çi qesd ji vê gotinê? Kevir li cihê xwe bi rûmetê bi qîmetê wek însanê ku li welatê xwe bê qîmetî baş heyî di nav gelê xwe de, di nav miletê xwe de, di nav alê xwe de qîmetî heyî. Yek derkeve ji welatê xwe hinkî qîmetî kêm dibe. Wek me berê jî got Şivan Perwer gotî daykê xelkê nabin daykê me re, welatê xelkê jî nabe welatê me, ê li welatê xwe bê ew ê çêtir be. Belê rast e zehmetî heye bes ino mere bi qîmetê xwe yî yanî. Zate mere bi qîmetê xwe yî, însan li welatê xwe bi kerameta xwe yî, di nav ahlê xwe de yî, tiştek li mere diqewime ahlê mere li dora mere li wê dekê tu bêkes ê. Heya tu nexweş dikevî kes nayê ber serê te. Te nas kir. Gelekî spas, saeta te xweş. Spasiya we dikim, çavê we maç dikim, spasiya Radya Dirbêsiyê FM dikim, gelekî çavê we maç dikim, spas dikim, rêz û silavê min ji we re hene. Gelekî spas ji bo te jî. Merheba. Ser çavê me, ehla û sehlen. Tu çawa yî, çi halê te yî? Walla elhemdulillah, hûn ser çavê me hatinin. Sax bê. Hêw berî her tiştî em te nas bikin. Walla ez mar hecî serê kaniyê min bes ez Dirbêsiyê rûniştim min. Te dî em pera em ji serê kaniyê derketin dîsa em hatin welatê xwe Dirbêsiyê. Walla Dirbêsî jî welatê me ye. Belê Dirbêsî ji xwe hûn li mala xwe ne. Yanî ji kurdê me ji erebê me dîsa jî giş xwediyê me nin. Elhemdulillah em ne nav xerîbiyê de nin. Û înşallah di demekî nêzîk de wê serê kaniyê jî vegere û hûn ê vegerin malê xwe jî. Walla em dibê înşallah. Em jî çavê me riya me ye. Înşallah bi izna Xwedê me quweta me û quweta Rebbil Alemîn. Birayê hêja ji xwe gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me dibêje kevir di cihê xwe de bi wate ye yan jî bi rûmet e yanî tişkî were ye. Ev çi mana wê? Temam ev mana wê kalkê me na ji me re digot. Pîr û kalê me ji me re digotin. Digot ke însanek li civatkê rûnişt digot bira ne sivakeyî be. Yanî cihê xwe dagire peyva a jêr ne lazim neke. Digot yanî bira peyva wî tim muwazin be. Yanî ji peyvê dernekeve. Însan hat û wit û wit û wit. Yanî tu zanî însan bêqîmet dibe. Û ge însan ji ge ça di welatê xwe de be, ji welatê xwe derkeve jî xwe bêqîmet dike. Belê rast. Yanî ana ge tu derkev xerîbiyekê wek tu bê her Ewropa tu rûnî, tu li vir tixtor î, tu li wir paqijiyê dike. Ev hest vekeyî ye. Yani tu li vir muezzez mukerrem tu miletê xwe kişî nas dike tu tixtor û tu ew tu mamoste be ew tu çi be. Ew ne şert e nû qesda te nû wexta yek dibe tixtor yanî di nav civaka xwe de Nav civaka xwe kêfxweş e yanî cihê wî dagirtî bes çi her xerîbiyê kesî nas nake. Yek dûrî çanda xwe dikeve, dûrî filklorê xwe, dûrî zimanê xwe. Dûrî zimanê xwe, dûrî filkloreya xwe, dûrî miletê xwe. Yanî elhemdulillah ana va em serê kaniyê derketin ne. Dîsa em kêfxweş in. Em dîsa nav miletê xwe ne, zimanê me ne. Em welatê xwe ne, em jê derneketinin. Ana gelek însan şaşiyê dikin, dibe wela peramber ne peramber em ne peramber in. Em di welatê xwe de axa xwe de ne. Em derket neçûnin. Belê rast e. Înşallah di demekî nêzîk de hûn ê vegerin malê xwe, ser milkê xwe, li serê kaniyê. Înşallah, înşallah Xwedê avekê li vê agirî ke û em giş bi kêf xweş bibin bi hev û înşallah hûn jî wer serê kaniyê û dîsa me bibînin û dîsa hûn muqabeleyê me re bikin û li ser çavê me hatine. Gelekî spas ji bo te spas. Ser çavê me hatine qanata Dirbêsiyê AFM ser çavê me. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin. Ji bo gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje, Kevir di cihê xwe de bi wate ye. Bêguman ev gotin jî balê dikişîne li ser nirx, li ser qîmet, li ser kerametê. Her tiştek di cihê xwe de bi qîmet e, bi wate ye. Dema ku ew tişt ji cihê xwe diherike, yanî em bibêjin gi dar li ser koka xwe, ew bi xwe li ser koka xwe şîn tê. Ew dar dema ku ji cihê xwe diherike êdî bê qîmet dibe piçekî. Mirov jî dema ku li welatê xwe be, li ser axa xwe be, bi li ser çanda xwe be, bi zimanê xwe be, li welatê xwe be, bêguman mere bi qîmet e, mere bi keramet jiyan dike. Ev nayê watayê ku dema ku yek diçe welatê xerîbiyê bê keramet e, na bes ino em karin bibêjin piçekî qîmetê wî kêm dibe yanî ne wekî wexta ku di nav ehlê xwe de be, di nava miletê xwe de be, di nava li ser axa xwe jiyan bike, di nav mihibînê xwe de be bêguman cihê wî jî hey di nava civaka wî de. Yanî li welatê xerîbiyê ti carî Ti carî me re nabe xwedî wek em bêjin qîmet yanî. Ev bû guhdarê me gotina îro em pê daketibûn. Li benda me bin hetanî xelekekî nû û him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.